Evrewşa rojane ye ya xelkên Rojavayê Kurdistanê rawestandina bi demijmêran bo bi destxistina sûtemeniyê. Desteya Sûtemeniyê di rêveberiya Xweser de parvekirina sûtemeniyê li ser benzînxaneyan şêst ji sedî kêm kiriye û ev yek bûye sedema derketina krîzê li bajar û bajarokên Rojava. Xelkên deverê dibêjin hewneçar dibin 5 demijmêran rawestin tag û 30 litrî sûtemenî bo otomobîlên xwe bi dest bixin. Ji ber krîza sûtemeniyê, zêdeyî carekê xwepêşandan li gundewarê bajarê Hesekê, Reqa û Dêrazorê hatin lêdarxistin. Xwepêşanderan riyên sereke girtin û daxwaz ji rêveberiya Xweser kirin ku pêwîstiya wan ji sûtemeniyê peyda bike. Tevîsozên rêveberiyê bi çareserkirina krîzê lê hîn jî rewş nehatiye guhertin. Bi derketina krîza Sûriyê di sala 2011 de prizgirêkên xizmetguzariyê derketin holê, lê di çend salên dawiyê de krîza gaz, kehrebe, av û nan li bajarên Rojava mezintir bûye ku piraniya caran xizmetguzariyên navbûrî bi rojan û heftiyan li bajaran peyda nabin û eger peyda bibin dê bi nirxekî buha be yan cûreya wan dê ne baş be.